Em hatine me qesta wê kiriye, em dixwazin hinekî tu behsa xwe û behsa jiyana xwe ji me re bikî. Lê jiyana me em gundan in, baza dûşin, kolberî dixwe dikin, şukir keyf keyfa me cînayî dixwîne in. We çend paz heye? Me 20 paz heye. Bereket be ji pazê te re, Xwedê rûyê xwe bidê. Bêra heve heve derdorê wê çît kiriye û şivan jî nade te bêrê hûn bi xwe didoşin hindî ku ez dibînim. Hûn her bi vi qewli didoşin an diguhere? Çina zozana stere. Em ê me dehe kîliye doşin, pişinge em ê çina stere. Cihêt me xweş in, warît me xweş in. Dema ku hûn çina ware hûn malekî nî çinan hima hûn nava rojê çin û tên. Çin rojê de çin tên. Zozayên te we nêzîk in? Baş in, ey gela dûr in. Herê û herê. Be bêrîvanî tiştekî çawa ye? Hinekî bo me behsa bêrîvaniyê bike. Em cînor in, gelî çin gelî tên. Gela xweş e, key xweşiyek e. Bi xwe kore dikin, şûl dikin, şikur xweşî çîn. Ev çend sal e tu fazla didoşî tu bêrîvanî? Xwe tu gela ne. Keçikêt min hatin. Tu 50 sala bêrî? Em ên heyên bin cem te. Spasiya te dikin. Razî bî gela astaxfirun gela xêr hatin ser serî min ser çiyoyê min. Ser û çav neyşên em spasiya te dikin. Dayê merheba edim tu hosta bêriyayî. Sax be yê li Xuda ji te razî bî rehma dayê bavî te. Tu çawa baş e? Gelek sax bî em spasiya te dikin. Niha em alîkê dixwazin navê te hîn bibin navê te bi xêr? Nafiya. Dayika Nafiya dibêm te got ez çend sal e bêrîvaniyê dikim? 50 sal ez bî. Tu bêrîvaniya bêrîvanan î wê çaxê. Hinekê tu bo me berfireh behsê bêrîvaniyê bikî. Paz çawa tê te dohtin, çima jin pazı didoşin, dema ku didoşin hewce çawa bibêjim li ser çi bisekinin bo me hinekê behsa wê bike. Cindî gihanê gere tu gihanê mesa şid ne paz têşît. Çika tu cindî doşe mesa gihanê kul dibî ke dibî tey me melhem lê da awa tu ica neyêşî. Ayo. Yani hûn ser pazı jî disekinin ku paz jî neyêşe, ku pez jî zararê nebîne. Ay lan ji ser pazı rast mesa em bizanê ne sixe tey me îlac doyê da tey me William doyê da mesa derziya li wî bû danên hebê danê deşûn a tazî kene deyon de tey me gula hinû tazî bî em welê dike. Herê û herê. Be hûn şîrê vê bêrê heme her kesek têra mala xwe diket yan mandarê cî têt hûn difiroşin jî? Mandalî tê danî de. Hinday danî hinday ji peniyê dige. An hinday danî hinday ji peniyê dige. Mesela çika me hemiya peniyê xwe ge danî bînin dene sûç. Be penîrê biharê yê havînê yan jî yê payîzê dibîte penîr? Xwedî penî vê mehê de xweş e. Vê mehê heta meha xizyanê. Ha de xweş e. Çima? Mesela dîra ku dibîte rûn, penî tîj debî. Şîr dema ku rûnê wî zêde be penîrê wî nexweş dibe. Penî tîj debî. Gela dibîte rûn petka penî tîj debî. Belê a vê mehê meha dî penî xweş e. Be dema ku şîr wisa rûnê wî zêde dibe hingê dikene çi? Dikene. Olay di hingê em dene mondolîk bi xwe dibe diçî. Rûnê û mastê û xweştirê nabe wê çaxê. Mastê gelek xweş dibî. Em rûnê nage xwe ne me makîne ne naçin hema doşin dene ekî bes çi suç. Be hûn bo rûnê çi dikin? Wala rûnê em dikirin. Ey xwedî tu ji gerî rûnê. Hewe berê jî dikirî yan hewe çê dikir? Xwe em bey me dike me bey hem dike me pêş Tanîkê rûnê me xwe danane lê bo heta sal gihişte salê. Belê wan salane êdî çi ke nagî êdî heme çalîkê niye. Spasiya te dikim nasîna te keyfxweş bûm xatirê te qewet be. Dayê merheba. Merheba ser serê min hatine. Ez ser navê gundê Bêlîkê xêr hatina we û ekîba we hemiyê dikim. Gelek xêr hatine ser çawa hatine. He heyata me gunda we heye gêçima me paze, parêze, bêre ye. Gêçima me ew e we heta em li gunda radibin rûnên. Em pê keyfxweş in, pê ew in. Ke cihê bêriya me, cihê rêkê gund pazê me ew e ka me bê te çêkin daha xweştir em dê daha pê ew bin. Yekê jî em hez kin em azad bin, em serbilind bin, em serê me bilind bîn û bi tûna dinyayê. Dinya hemî serbilind e bû çi em kurd ve hene. Em daîma wiha şikestî ne, wiha weke mutlu nînin, keyfxweş nînin. Înşallah em jî dê keyfxweş bin, serê me dê bilind bîtin. Em xêratina we hemî yo dikin dîsa. Ez hinde bêjim. Em spasiya te dikin dayê me silavek me silavek da te te wisa bersivek germ û berfireh da me seheta te xweş em dixwazin navê te jî hîn bin. Navê min Miryem e. Gelek sax bî dayika Miryem. Em keyfxweş bûn. Nihe. Kurd in em hemî ve heto Kurd in em Kurdînî rabin em em bin destê dijminê de gele şikestîne gele ew ekin înşallah em dê bilind bin înşallah em ê serê me dê bilind bin nav miletê nav her dewletekê de her cihekê de em jî dê keyfxweş bin. Xêrhatina we hemiya jî dikem dîsan. Em ji spasiya te dikin tu her hebî em wê bariyê dane ku dê dê cîhan bête ser hîviyê te an jî cîhan dê bête ser gotinê te dê xweşî çê bibe. İnşallah dê hewesa xweşî biçî dinya dê keyxweşî çê bîtin key te na bi tîna dinya hes zîndanê bi tîna dinyayê bêne berdan em ê ewla em her xwestina me ew e hesiyên me bêne berdan hem yê tê de hem yê dî cînê. Bêne berdan em pê keyfxweş in, em pê ew in. Me hemiya jî hesiyet hene, hemiya jî yê her cihekî me hene. Em xêratina we hemiya jî dikin. Gelek xêr. Gelek sax bê. Hinekî bo me behsa gundê jî bike. Te wisa qal kir, te qala cîhanê kir, ya Kurdistanê kir, ya hemû Kurdan kir. Hinekî jî qala xwe bike. Xwedê qala gunda êdî gêçma me paza, bêrîtiye, nan xotine. Parêze, êdî hewa heye geçima gunda we heto çîtin. Wek dijî şolê berê jî min nekîne ez bo te basê we jî bikim. Yê dênema xwe min kirîn ez mesela me parêz kê çê dikin em malda ya pazê dikin ya heywana dikin. Wala her şola me we heye. Keyfa te bi jiyana gund e an jî bi gund tê? Erê dibe heyata mirov mala mirov gunda bît eka mirov gunda mirov gela pê keyfxweş e gela mutlu ye gela ew eke erê la keyfa min pê tîtin. Tu her hevî dayim nasîna te keyfxweş bûm ez hinekî biçime cem dayikên dî jî cihê jî hene bêra we da ez dixwazim hinekî gel cihêla jî xeber dim. Gele ba xwe ekin gele xêr hatine ser seyim hatine ser çi wala gotin he hinde ye xişte. Ser û çav neyşin ez spasiya te dikim qewet be. Hinekî tu behsa xwe û behsa gund bike ji me re. Wala şûla gund zalim bêr e, napatin e, pancor e, parêz e. Jinkî gundî gela şûl dikin, zalim şefeqî çin êvarê tên. Şûl heme ser milê jinan e. Zalam çine ku derê? Wala çine çarsî. Nizo çend êdî şûl dikin, çi dikin, şefeqî çin êvarê tên. Êdî ev jine mîtela şûlê de. Bêrê dike, tûzê dike, nan pêjê, pancar, penîr, heme şûl, heme îza ser milê jinan e. Ma qet alîkariya we nakin? Na wala. Hûn çima qebûl dikin? Xwedê em qebûl dikin çimkî mezin e qebûl kir êdî daniş qebûl dikin. Lê ca em yê di cihêl qebûl nakin bo anaç di we naçite sere. Eyvallah Xwedê em şayet bijin ama yê di mezaxtê deynek yê di piçûç te dî got em ji deynek. Na alamê deyn bikin ma te nedît berê me qet kesê nedigot zalam çi şola nakin sihre heta evar dirûnin. Ev tişte jî nedianî ziman. Lê eger mirov vê gavê vê gotinê bibêje demekî mirov dê vê ji holê jî rake. Te rast bêje erê valla. Te bay dem nesila taza rat bît dem nehêlin ev etû bin. Ev kene bin destê zalim û bila zalim kene bin destê. Ew bila eşît bin. Ev valla bila eşît bin. Seheta te xweş be dem be bilî kar û barê bêrê filan mêvan ma giyadirûnê an jî şolekî dî nakin gundi da. Zalim belê valla ama êdî teknolojîn gelişmiş bûye ew eyta tînin ereba tînin dê guhê her der roja dirûn xelk yan ca dî çine ser gura xwe çine Geriyana xwe. Ji her jinik wilo mene tehtîlekê no mene xweşiyekî hîç hîç hîç. Jinik ji neyî noken. Vî mecek seyî xwe roken ey tekî biken bîjin em xwe qebûl noken hîç. Tey noken. Yan şolo bûye makîne yê we jî her yê we nebûye yê makîna. Na walla hey destan hey milon e. Ew bo we naçite sere. Xweda em qebûl nakin. Bi te rast bêje bi xweda heq ew e. Heq em qebûl nekin. Na na. Wisa te ev gotinayî anîbe ziman ez bawer im tu jî dê li hemberî wa serî hildî û hemû jinê di vê derê jî rastî zaten diyar e. He xurt in çavvekirin e. İnşallah inşallah. İnşallah em ê dî vê qebûl nakin. Em ê dan ne. Ê baş e dawiyê de çi gotinê te hene? Ez hinekê biçime cem jinê dî. Gela xêr ser spasiyo etiye. Dest pê te neyşin gela xêr ser çon ses. Dayikê Em hane cem te. Xêr bên ser çav ser ser. Ser û çav neyêşin tu her hevî navê te bi xêr. Misrî. Ser çavan dayika Misrî. Hinekê ji me re behsa xwe bike, behsa bêrîvanê bike, behsa gund bike, behsa jiyana xwe bike. Ez qey nizam ew xwe tenê bike. Tu çawa nizanî, tu çawa wisa dibêjî? Dişte razî. Xwedê cem. Têne bîrî, bazi dûşin, çine. Bêhna xwe delan çax hûn tên hûs dikin. Te çend pas heye? 20 heke. Ê baş e, bereket be ji pazê te re. Tu tenê didoşî yanî ka alîkariyeke te dike? Keça min harî min dike. Hûn du têne bêrê? Belê, ev pişta min çi pê min çi neşim xwe ji doşim keça min harî min dike. Niha jî keça te li vê derê ye? Belê wê derê ye lê wala. Yê di heve cihê jî têne bêriyê, dayikên hinekî emrê wa pêş ketî jî têne bêrê. Belê erê wala, erê latîn. Hûn hemû cihêla te elimîn ne bêrîvaniyê? Erê erê, erê wala. Gel kiçikên me bîne 15 16 sal em tîne bêrî fîre fêr dikin. Be dema kurik bûne 14 15 sal hûn çi şola pê didene kirin? Qe şola gund e. Karî bavê xwe dikin, cûka çêdikin, baxçe çêdikin. Ka cihêlê tewe nava bêrê de dibêjin mêrê di vi gundî çi nakin, siherê hetayê va ji xwe re çine sûkê, em jin hemû kar dikin. Na Allah zalam jî dike. Zalam jî şûla zalam Êca got jî dayikên me yên mezin wisa kiriye ji bo wê jî vê gavê mêr wisa li me jî dikin. Dibêjin dayika deng dernexistiye nihe li wisa li me dikin nihe ew betal in em dikin her tiştekî. Na Allah zalam şûla zalama dike jinik şûla jinika. Şola zalama çi ye di vi gundî de? Baxçe avadane, xwarê çêkirine, giya dirîne, şola bazı xwedan dikin. Hûn jin çi dikin? Dem jin şola malê. Şola malê tinê? Ma bêrîvanî hûn nakin? Bêrîvanî şa şola malê ya ne? Ça şola malê ya? Heti ji derveyî ma berde mal e. An hûn her derekê mala xwe dibînin nava gundî de? Xwedê nizan. Ê baş e da ez te gele negirim dawiyê de çi gotinê te hene? La soxiyeta minetiyê Xweda înşallah. Qewet be ji te re em nav em dixwazin hinekê te nas bikin ewlikê navê te hîn bibin. Navê me Asya e. Ez ya Memko me. Ku Hec Fazil li Mijlî ye. Ji gela xêr hatine ser çate min gela gîro neke. Na na em te gelek gîro nakin ji xwe û zêde ne herek şe deqekê biaxive hema bernama gund di te jî dibe hewce em çine nava gund dijî. Ha tu pirsya ki ez ji te bêjim. Ê baş e hûn cihê ji gelen nava gund de nava bêrê de hene. Cihê li çend saliyê de gundî hînî pazdotinê dikin, bêrîvaniyê dikin. Xwedê hema keçik bizane bine 12 salî têne nav bêrî de. Be jinên gund hemû yên cihê jî hemû dizanin pazı bidoşin. Erê Xwedê yê ku bişê dibê te dê hat dot. Yê ne. Keyfa we pê tê, keyfa we pazdotinê tê. Erê çand keyfa we pê nû tê. Ma tişta nexweş e. Na gelek xweş diyar e dikit gelek keyfa mirov ji pê tê lê kirina wê ecêb e jina çawa tê hinekê me ew meraq kir. Paz sebr e. Mêw tê te na bêhna mêw ji tê. Keyfa mêw tê dibe dibike penî dike mast îhtiyaca xwe pê gîdermiş dike mala xwe pê rê dibe. Îdî he ew e ma ne. Ew e. Be piştî ku mirov hate bêrê têkilik têkiliyek navbera mir û mirov û pazı de çêdibîtin û ajal de çêdibîtin mese hezkirinek. Mese çonî ha keyfa mêw pê tê te. Ya e mese piştî ku mirov paz ra têkilî dana dot pê ve alaqedar bû hezkirinek navbera mirov û û heywan de û ajal de çêdibe. Ey Xwedê mese ende paz hate keyfa xwe pê tînî bizine te dî te ke gazitî te lal te. Bi Xwedê. Ey. Bizinê te yê tu sa hene? Elo bizina min ya tu heye ema belkî neyê te. Navê wî çi ye? Xwedê hema gedê reş eke reş erke me gazetê te lalim. Navê navê bizineke te tune heye yê dî bênav in. Berê Allah êk bilindok e, êk qaşî ye, êk kelênok e, bo çi nû hemû yê he. Hûn çima nava li pazı dikin? Dizanim mêw wet hûn nasî di mêw zanî kanî mêw kîj dotiye kîj nedotiye wet. An jî hûn ji hindeka zêde hez dikin, hineka jî kêm hez dikin. Na Xwedê heme eyne ne. Min şibî piçkî xwe heş pazê xwe dikete. Ey Allah. Baş in, gela xêr hatine. Halê we, keyfa we baş in înşallah. Gelek sax bin, em spasiya te dikin. Em pir baş in, me hûn dîtin em baştirê bûn. Wisa tu ji dûr ve wek kulîlkekê xuya dikî, te ji serê heta bine xwe bi kulîlkan xemilandiye. Xweda ji te razî bî, gela sax be. Tu her hebî, rûyê te jî pir rû tu pir rûkenî. Xweda ji te razî bî. Navê te bi xêr? Navê min Zumeyran. Ser çavan dayika Zumeyran. Hinekê ji me re behsa xwe bike, behsa jiyana xwe bike, behsa gund bike, behsa paz bike. Xwedê jiyana gundê xweş e, gundê me gundê xweş e. Êdî maldariya me ji ew e, em ê pazê dikin, çêlê dikin, baxçe dikin. Maldariya me ji ew e. Keyfa te, keyfa we bi maldariya we tê, di jiyana gund de tê. Xwedê ca be heka keyfa me lê nehatiba me nedikir. Ve demekî keyfa me lê tê em dikin. Ve jiyana me se hindê ye. Ve tu ew te. Ne wisa xweş e zaten gundê hewe bi şînatiya wê dar û barê wê bêra hewe bîle ya xweş e ya bêra hewe lûks e. Bêra me nêzîk e mesela nêzîk malê ye em ê pazê xwe dişin çine mala xwe. Êdî heta roja dîte. Yanî xweş e, gundê me xweş e, sabrî wê heye yanî ew wê heye. Ve êdî heyata me heta derbas dî çî de. Ê baş e dayê, çi gotinek tu dixwazî bibêjî, parve bikî heye? Na la gela xêr hatine ser çav, gela spas bî bo ew we jî. Merheba hûn çawa in? Baş in, gela sax bi. Xêr hatine ser çav. Xêrimdar bî, gelek spas. Gelek xêr hatine ser seran, ser çavan. Ser û çav neyişin em spasiya we dikin navê we bi xêr. Husna. Navê min jî Nûrçîn. Ser çavan keyfxweş bûm hinekê ji me re behsa xwe behsa jiyana xwe ya gund behsa bêrîvaniyê hûn dikarin bikin? Eyo la la em bêyî ne. Em çine pancara, em çine bêra, em nanpatinê penîra lûyêka parêza baxça. Em mecbûr in em gundan in. Zelamê me bêşûl in, em mecbûr in wan şûla nebikin. Gîçima niha gela zor e. Bi hindê em jî mecbûr in. Baş e, şikr elhemdullah. Em pê gîçima xwe dikin, pê ew Bo me ji serfirazî ye. Em mecbûr in şikr elhemdullah. Yanî xweş e hin nexweş nîne. Çend rojek ku ji pezê me heta mehekî hûtê bî telî em ê pişengî bişine zozana bişine dûratiya. Hema xweş e yanî em lê memnûn in. Hin nexweş nîne. Şikr. Ji xêr bî. Herê û herê. Be dema ku paz nêzîkî gund be xweş e an dema diçe zozana? Walla nêzîka gund de daha xweştir hebû me. Ema zozana ji xweş e. Zozana xweş e. Xweşiya zozanan çi ye? Xwedê başê zozana jî ayt wan xweş e mesela cihê wê xweş e. Gurek hindê lê ez jî dîsanê xweş e belê feqet nêzîkatî wê xweş e. Cihê me yê zozana ji xweş e. Ve dema ku paz diçe zozana tama şîrê wê diguhere ji ber çerê yan heman e? Na na. Na na. Daha xweştir dibît, temîz dibît. Bêrî me deyîş dibin, xweş dibît, temîz dibît. Gure kindê daha xweştir e, daha temîz e. Mesela bêye xweş nîne, cihê wê an sonra deyîş dibît, çerê wê, cihê wê gela temîz e, şîrê temîz e. Bi hindî teyî me lê ya doyî deyî xist. Cebeliyan hem mecbûr in tên ber ew dîtirî. Heta 20 roj êdî em ê bişina zozana. Şîrê gela xweş e, avê divê, cihê divê, bêrê wê. Bo me ji xweş e, bo paze ji xweş e mesela. Lê ebî êş dikeyte paze. Germa dayîş dikeve? Erê germa dayîş dikeytê de. Cihê zozanî me gela xweş in. Bi hindî te yê çû li wê. Hênkatî ye, xweşatî ye. Ema lê en germ e. Nabî nav gunda de. Herê û herê. Ve dema ku hûn têne nav bêrê, hûn çima rûyê xwe digirin? Xwedê hema ber rojê em digirin mehsed roj me nede ser çûyê me tedî tehmit bine leke xirab dibe bi hendê. Bêr nebe jinê di vê derê devê xwe nagirin ne? Devê wan rûyê wan vekiriye normal. Tay bû bêro em ji te gir na na. Ego em niha biçin zalamî me ji te hûna nabî te ego em yekî nanasin kiş kişke heme şi bêyî kin. Ema em çin em oldu em bi he nînin. He dasmalê ji nadane serê xwe. Bû bênê henda ca pê bênê ji eciz dibe bi hendê. Çend sal e tu bêrîvaniyê dikî? Xwedê ez geda pîra xwe ji te kişketiyê her salê heta niha ez bêratiyê dikim. Tu hej bêrîvaniyê dikî? Erê wala bêrîtiyê hejê dikem ama pancê re tiştê we tu ez hîç hejê nakem çi car ji neçûmiyê de. Çima hej panca re nakî? Xwedê ez neşim ez çi car neçûmiyê be hendê bo min zor tê te. Bekî ji panca re dikene nav penîre? Xwedê em panca re meselan ana sîrik siya bûyê bû te bêjim mendê ca tirê tiştê we tu em dikene nada. Penîrê vê derê hemû bi giya ye anî bê giya jî çê dikin? Xwedê bali mesela însan yê hecê bike pê giya jî çê dike tê giyalî jî çê dike belê em me em zêde giya dikene nê giya çê dikin. Erê Allah. Yê sade çê dikin yê qaşalî çê dikin yê Penîr çirt çirt çê çê dikin vet û bê giya çê dikin ema yê giyalî ayrî ye belê yê qaşa yê dikene yê çirt daha xweştir e. Ev yê dîte xweştir e. Mesela pê giya çê dikin belê em giya dikene nada. Çend cure penîr li vê derê tête çêkirin? Her curek. Du cure penîr têne çêkirin. Em êkê pê giya digirin êkê jî giyali digirin.